Türkiye kovdemeke dirêje bi piştgiriya Daişê tê tewambarkirin ji nişkê ve li gel dewletên Yekbûyîn Amerîkayê li hev hat û diyar kir ku ew ê êdî şerê Daişê bike. Serketinên hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li Girê Spî weke sedemeke vê guhartina helwesta Tirkiye tê dîtin. Li êrişên hemwext li dijî baregehên PKK û binçavkirina bi sedan alîgir û endamên HDP li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê gumana ji armanca Tirkiyeya rastîn ji lêhavatina li gel Amerîkayê mezintir dike. Li armanca wan jî ev ku rastî pêşî lê bigirin ku Kurd wê derîn ev xadanê xwe tişkî. Evan deverê ku wek kemerê Arab dema xwe da hatine pêkanîn jî îro em qala wê dikin mintiqa navbera Kobanî û Afrînê de. Mercekî Tirkiyeyê sereke ji bo piştgiriya Amerîkayê di şerê li dijî Daişê de avakirina herêmeke ewle li Bakurê Helebê ye. Angul wê herêma Rojavayê Kurdistanê ku niha destê Daişê de ye û Kobanî û Afrînê ji hev qut dike. Li gor daxwaza Tirkiye ev herêma bi dirêjaya 100 kilometre û ferahiya heta 50 kilometre wê di navbera Efrîn û Cerablusê li aliyê Rojavayê Cemê Firatê de bê. Amerîkayê ev daxwaza Tirkiye qebûl kir. Gelo Amerîkayê Kurd kirin qurbanê li hevatina li gel Tirkiye? Yani eva 100 sala Kurd lor têne qurban kirin li çiqa dewletên Amerîkayê yan jî dewletên cîranên Kurdan çiqa li Amerîkayê jî li hev bên ez bi vî baweriyê de me ku nakarin pîşiya azadiya Kurdan bigirin û Kurdistanekî servixwe ku pîşiyayê bête girtin nekare bête çêkirin ez bî qenaetê daninim baweriya min ew e ev şansê wanê dawî ne tu xilasiya wan tunûne xeta wêjine pîsîra Amerîkayê. Li gor berpirsên Tirkiye ew herêma ku niha destê Daişê de ye wê ji Daişê bê pakkirin û kontrola wê ra destê komên nerm yên dijberiya Sûriyê bêkirin. Da ku li wê herêmê penaberên Sûriyê niha li Tirkiye tê de bên biçêkirin. Lê ji niha de rojnameyên Tirkiye bi xwe diyar dikin ku Tirkiye dixwaze li wê herêmê çekdarên tekmen bicê bike. Nikayê zorê bidixu ku em bêjin 5000 leşkerê Türkmena pêkbînî wê deverê biparêze. Ew nikarin biparêzin û ez bawer nakim ku dewleta Tirk eskerê xwe ve jî têkeve wê mintiqeyê. Ku ketê êdî nikare derkeve. Xweragirî û pêşketina hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heta asteke mezin ji ber piştgiriya hewayî ya artêşa Amerîkayê pêk hat. Gelo bi vê li hevatina di navbera Tirkiye û Amerîkayê de wê ew piştgiriya ji bo Kurdên li Rojavayê Kurdistanê bi dawî bê? Bawer nakim. Ez baweriya min ve Amerika û Avrupayê alîkariyê bide Kurda çünkü Daeş tehlikeke mezin e. Bu Avrupayê jî bo Amerikayê jî. Piştî li hevatina di navbera Tirkiye û Amerîkayê de hinek rojnameyên Tirkî neqşeyên Tirkmenistaneke nû li ser axa Sûriyê belav kirin. Di haman demê de jî hêzên Kurdî bajarokê Sirînê û bi vê yekê hemû gundewarên herêma Kobanê ji Daişê pak kirin bi piştgiriya Firokên Amerîkayê. Nesedîn Aqil, Rûda